Di bin dirûşmeya Berhama me destkeftiyeke di destê me de ye, mamosta û xwendekarên Fakulteya Endizyariya Çandiniyê yên Zanîngeha Rojava çalakiyek li dar xist. Di wê çalakiyê de broşûr li ser şêniyên bajarê Qamişlo hatin belavkirin. Di broşûran de hem hevokên hişyariyê û hem jî jimareyên tîmên agirkujiyê yên bajarên Rojavayê Kurdistanê hatin nivîsandin. Berhema me emaneteke di destê me de ye. Bi yek destî em berhemê xwe biparêzin. Çirûskeke ji agir dikare keda salan bike xwelî, lewra baldar be. Genim hêsrê dayikan e û nanê zarokan e, parastina wê erkê me hemûyan e. Hasaduna amane bi eydîna. Mirovek diçîne civakek diparêze. Berhema me emaneteke di destê me de ye. Bi yek destî em berhemê xwe biparêzin. Çirûskeke ji agir dikare keda salan bike xwelî, lewra baldar be. Genim hêsrê dayikan e û nanê zarokan e, parastina wê erkê me hemûyan e. Hasaduna amane bi eydîna.